Dubare rojbaş guhdar û şopênerên Rêbaz FM programa we rojbaş berdewam bû were wek hûn dibînin jî mêvanê min endezyar em bêjin endezyar û nivîskar Hozan Dêrşewî bi me re amade dibe xêrhatina te dikim tu bi xêr hatî mamosta. Gelek spas ji bo we jî li ser vê hevpeyvîna ciwan û silav ji bo temaşevan û bîser û bîner û şopînerên Rêbaz FM. Zor spas. Birêz Hozan, destpêkê de ez dixwazim behsî vê vê me bijin berhemê te nû bikin, pirtûka Pira Bafit. Ji ber çi em ê behsî wê bikin ne ji ber çi te çêkiriye. Ew pirtûk behsî çi dike, giringiyê dide çi, çend rûpel in, çapa çendê ye, dibêjin çapa yekem e. Te tê de bêtir giringî daye çi, tu li ku vegeriyayî heta ku te ew berhev kiriye, bêtir em nas bikin. Ez dixwazim hilgîrim jî ji bo xelkê me jî bibînin ev e pirtûka bira pira bafit. Pira bafit belê e. Te ji me bêtir behsê wê bike. Bi rastî di pirtûka pira bafit de min bêhtir ez balê bikişînim li ser du babetên sereke. Babeta nav ji ber bi rastî gelek nav li ser pirê dihatin gotin. Navê wê çi ye, navê ji kur hatiye, kî ev nav lê kiriye her wiha di devera Dêrikê bi xwe de gelek nav tên bikaranîn. Me bi xwe me digote Cisrê Romanî. Belê e. Di pirtûka de, di gotara de, di strana de gelek navan hatiye gotin. Me xwest çi navê hatine gotin li ser pirê em van navan hemû kom bikin û deynin li ber destê nivîserên yan xwînerên xwe û ji alîkî dî ve ji aliyê dîrokî ve min xwest ez balê bikişînim li ser dîrokê kengî hatiye avakirin, kengî hatiye çakirin, hûrguliyê wê çawa ne, şêwe û dîmenê wê çi ne, pehnayî û dirêjahiya wê çend e. Tenê di warê şûnwarnasiyê de ez gelekî kûr nebûme ji ber Ne babeta min a, em bêjin pisporiya min a, ta ez bikaribim derbas bibim. Tenê min xwest ez balê bikişînim aliyê dîrokî û nav wek pênasînekî jî li ser pira bafet. Belê. Niha li gor tiştê li bîra te çend nav li ser li vê pirê hatine kirin? Bi rastî gelek nav hatine gotin. Yani wekû nûme ez dikarim bêjim li devera Dêrikê û di em bêjin di jêderên tirkî de, jêderên kurdî de, Di jêderên erebî de hinek dibêjin pira romanî, hinek dibêjin pira sasanî, pira atabekî û zenkî, pira me got pira romanî, pira bafet, pira bafil, pira bafê, pira bafit de, pira biçûk, pira endîwerê, pira. Navê herî rast. Ez berdewam bikim, pira endîwerê, pira cizîra bota, pira ava mezin e, bi gelek navan tê gotin. Nerîn di vê derbarê de ne gelekî em bêjin serrastkirineke yan ez bikarim bêjim nerîna min rast e. Bi rastî bi va hemû nava hatiye gotin. Lê tenê ji ya min gotî yanî min pirtûk min li ser piştrast kirî bi navê pirtûkê min hilbijart çima Bafet ji ber jêdera kurdî ya tekane ku hatiye nivîsandin û navê navê Bafet tê de hatiye gotin. Helbesteka Heregolê Azîzan an ku Mîr Celadet Bedirxan 1934 an di kovara Hawarê de di hejmara 25 an di 19 tebaxê de tê de helbesteke xwe bi navnîşana Bêriya Botan de yek ji movikên wê dibêje Kanî Pira Ba Fet. Fe ji ber vê yekê min navê ku Mîr Celadet. Ji ber ku tu bêtir tu giringiyê jî dide dîroka kurdî her wiha zimanê kurdî te girêdanek nav di çêkir û te ev nav hilbijart. Min navê ku Mîr Celadet Bedirxan di helbesteke xwe de gotiye min ew nav hilbijart. Nayê wateya ku navê dî hemû ne rast in yan navê dî nayên gotin lê tenê wekû hilbijartinekî wekû belgeyek dîrokî ye hatiye nivîsandin. Rastî tevî ku em ez tu heval in jî lê ev cara yekê ez vê kitêbê nav destê xwe digirim bêtir wekî fudûlekê cem heye ez lê binerim bes te ji me vegot Şîrîn destpêkê de rûpelên bêtir li kî de hatiye çapkirin ji aliyê kîjan dezgehê de hatiye çapkirin ez dibêjim ji aliyê Yekîtiya Nivîskaran Ji xwe spasiyek ji bo Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê û em bêjin Komîta Çap û Berhevkirinê û Serrastkirinê ku bi karîn û şiyanên xwe yên biçûk jî karîn hejmarek pirtûk çap bikin. Ev jî yek ji wan pirtûka bû. 125 kopî ji bo min çap kirin. Xwe rûpelê wê jî 86 rûpel in. 86 rûpel in çapa yekî ye. Naveroka wê jî min destpêkê bal kişandiye li ser em kevan bi erebî qentere jê re dibêjin. Dîrokê de çawa hatiye avakirin, kengî dest pê kiriye ji bo çê. Qews bêhtir qenatir jê re dibêjin yanî. Yan nizanim bi kurdî em çi navî lê bikin. Em bêjin cokên pirê avê nizanim çi navî lê bikin. Pir in bi her hal kevan û pir in. Ji vî alî ve wekî dî cihê wê ji aliyê cografî ve dikeve ku derê çend kîlometra dûrî Dêrikê ye, dûrî Ava Mezin, dûrî Cizîrê ye, derdora 17 kîlometreyan dûrî navenda bajarê Dêrikê ye, derdora 5 kîlometreyan dûrî Gundê Andîwerê ye yê sînorî. Ji xwe dikeve di sêgoşeya sînorî Bakur Rojava Başûr de. Wekî dî jî ji aliyê navê ve min nav hemû bi belge lêkolîneran çi gotiye. Ji xwe jêdera herî kevn jî jêdera herî kevn wekû belge li ser pirê hatî nivîsandin Ibn el-Esîr el-Cizerî ye. Tê de dibêje li serdemê Wezîr Cemaledîn el-Asfahanî ew pir hatiye avakirin derdora sala 1163 lê ew wezîr hate girtin û zîndankirin berî ku pirê temam bike û her wiha ez derbasî warê ew ew neqş û bircên li ser çi ne berê çend bûn, berê çend kevan bûn, niha çend kevan mane pir di di em bêjin di rêkeftinên sînorî di navbera Sûriye û Tirkiyê de kengî derbasî aliyê Sûriyê bû, bû beşek ji xaka dewleta Sûriyeya nû. Min kitêb bişnas kir ji dewa dixwînim. Yani belê. Belê bi rastî gelek babetê dî jî hene li gel wêne. Kiriye. Nizanim ev pira bafê tu wekû mezintirîn cihê şûnwarî ye li Dêrikê ku te girîngî daye bi pirtûkek taybet? Ne wek mezin, ne mezin. Em dikarin bêjin wekû kevintirîn cih niha li Dêrikê maye berçav li devera Dêrikê. Yek ji cihên kevintirîn ku maye li berçav û heta niha maye sax pira bafit e. Ji xwe 2011 an de jî ji aliyê Rêveberiya Şûnwaran a Hesekê hate çakirin. Belê. Munîr îro ji me ji serê Dêrikê pir bik bi taybet sirana Şahîno ji me re amade bike. Te sibaha jî danîbû. Lolo Şahîno te ji me re danîbû sibaha jî. Ew jî ji me re amade bike. Ew jî ez bêjim ji folklorê Dêrikê me ne. Belê Dêrik dagirtiye folklor û kultur û. Danhevek ji folklorê stranên Dêrikê. Ez hez dikim em hinekî lê guhdarî jî bikin em û guhdaran. Eyla min got siwarê ciwanîka bo zeşînî. Wela min got ne min dixwazî ne min direvînî. Xelik û alemê tu ne xwazgînî. Dengê Hespat. Belê. Ev jî yek ji folklorê devera wê. Gelek xweş e. Gelek stranên kevin ê folklorî li ên devera Dêrikê hene. Taybet li devera koçeran bi rastî yanî Ta weke îro jî ji bilî babetên folklorî û kulturî û ta na hatina mane parastin, bi rastî bi zimanekî sade û zelal diaxivin. Bi rastî hûn hûn gelek wefadar in her ji bo gelek babetên xwe bi taybet yên girêdayî xwarinê jî bîna sîrik û jajî hîn bi wî şêweyê berê di binê erdê de û bo ku sar bimînin. Em ê vegerin babeta xwe ya behsa şûnwar in ev e jî rêbera Şûnwarên Dêrikê ye ez bêjim beriya salekê bêhtir. 2016 an ha. Te çap kiribû ket ber destê xwîneran. Ji vê yekê jî dixwazim ji te bipirsim çima tu giringiyê dide şûnwaran van babetê girêdayî bi şûnwaran taybetiyê devera Dêrikê? Şîrîn bi rastî ez dikarim du aliyên vê babetê ji te re şirove bikim alîk erênî û alîk nerênî. Aliyê erê aliyê nerênî bi rastî yanî em dibînin devera me paştguhkirî bû, guhdan pê nebû, taybet wekû bajar, wekû gund, wekû cihên kevin. Ev jî bû wekû handerekî ji bo min handanekî ku ez bêhtir bikaribim lê xwedî derkevim bi rastî. Hîn em biçûk bûn tê tê bîra min gelek pirs cem cem min derdiketin. Min çi min çi didît Ez her pirsyarê dikim. Me qijleya Dêrikê didît, kî tê de bû, kengî hatiye avakirin, çi li vir çêbû. Kê bersiv didan te? Bersiv kêm bûn yanî. Yanî bavê min bersivekî bidê. Yekî kalê bersivekî dî bidê, ez ê derbasî nava pirtûka bibim, ez ê bersivek dî bibînim. Baş e, min ev pirsyar hemû kirin, min hin bersiv dîtin. Lê nifşê niha xwêner, kesên xerîb ji Dêrikê van bersivan hemû wan nizanin. Min xwest ez bersiva va pirsyara hemû kom bikim û di namilkeyekî de, di pirtûkekî biçûk de deynim li ber destê. Rastî ez bêjim demeke dirêj jî rejîmê nehişti ku kesek nêzîkî van dîroka van deverê şûnwarî bibe. Eger kesên dihatin biyanî bûn, ecnebî bûn, xelkê derve bûn, dihatin şopandin ku çi ye ew jî divê destûr ji hikûmetê bixwestana. Kêm caran jî destûr didan wana. Ez ê ezmûnekê jî bîra te bînim. Nizam kîjan salê bû ji salê nota de yan jî salê du hezarî wek bijin kusûf bû, xusûf bû ya rokê li Endîwer merkeza wê bû li cîhanê hemî. Wextê xelk hatin ecnebî bûn em behs hatin şandin hatin ji derve cî tune bû wekû hotêl û gotî çawa deverek ewha bêjin kevnar cihekî hemî me bêjin şûnwar çawa cihê cihek lê tune ku mêvan bên çawa nehatî naskirin ji cîhanê re Di wê demê de gelekî pirs çêbûn li ser ragihandinê. Nizam di wê demê de. Ez jî li wir bûm wê demê ez li Endîwerê bûm gelek kenalên yan ragihandina cîhanî hatibû ji wan re kon deynan dibêjim çon malê gundiyan. Belê hotêl jî nebûn. Hotêl jî nebûn belê rast e. Weke nimûne bû Endîwer gelek cihê Dêrikê hene heta niha paşguhkirî ne heta weke îro jî. Nû di sala 2011 an de me got Rêveberiya Şûnwaran pira Bafit ça kir. Weke nimûne Qijleya Ferensî her têk çû û hat herfandin. Niha dîwarek û çavdêrgeh tenê ew bircê çavdêrgehê. Hewlên ziyandanê hebûn lê yan tenê paşguhkirin bûn? Bi rastî paşguhkirî bûn. Nedihatin çakirin, lêkolîn ser kêm bûn. Tevî ku carna jî dihat behskirin, taybet wekû pira bafet. Lê ev cihê dî me behsê kirine qet nehatine behskirin jî. Wekû me got Qijle, pira Şekirxaçê heye, li derdora Dêrikê 5 bendav hene. Hûn dibêjin Şekirxaçê gelekî fehm tê hingî keyfa min ji vî navîr tê dizane. Şekirxaçê yanî Salîbê herî şêrîn me ne wek şekir. Gelek navekî pir pir xweş e û resen e û safî kurdî ye dizane. Rast e. Nizam ev ew deverên şûnwarî yên devera Dêrikê ji bilî bibêjin di pila duwem de piştî vê ya çi li pêşiya te ye tişte fikrek din heye ku tu Li piştî piştî vê pirtûkê yan tê bihinek bihinvedanekê wergire? Bi rastî çawa mamosta Şêrîn Hîn ji kevin ve her min kom dikir û min li cem xwe dihişt. Min diçû cihekî kevin ê Dêrikê min wêneyek dikişand û min li cem xwe dihişt. Yekî tiştek gotiba min dengî tomar dikir min li cem xwe dihişt. Vîdeoyek ba min li cem xwe dihişt. Bija niha li cem min komek mezin ji van zanyariyên berdest çêbûne. Em bi kurdiya xwe dibêjin em wa bêjing dikin. Ez wa bêjing dikim. Her ez bêjing dikim pira baf li vî alî derket bû pirtûkek. Min bêjing kir. Rêvebera Rêbera Geşt û Guzariyê. Em jî bêjin ka berdewam dikin. Wekû madeya xam wek em bêjin ya destpêkî di nav destê min de heye lê tenê hindekî mandîbûn li ser pêwîst e babetnê dî baş jê derdikevin. Di warê kulturî de, di warê. Em xelkê bêjin devera Amûdê û Qamişlo ne di ser dema biharê de. Werzê biharê de Dêrik berê me li Dêrikê û bi taybet Endêwer û Pira Bafit hindek caran di heyvekê de çar pênc carî em diçûn cihê geştyariyê bû ji bo me. Ji xwe ev jî yanî tî bira min çimê van dihatin diçûn Endîwerê bes wan dîmenan dibînin nizanin ew çiyayê li beramberî wa derdikevê yan tu li nava Dêrikê dimînî sê çiya li pêşiya te diyar dibin gelo ew çiya çi ne navê vê avê çi ye cihê şînwarî li Endîwerê çi hene. Yê ku ra ji vê pirtûkê li endî were û bi giştî li devara Dêrikê wê ji xwe re ev bi xwe wê bersiva van pirsan bibîne. Yan cihin hene pê nebihîstibî jî wê bikaribî seredana wan cihan bike. Ez tiştekî xweş bêjim te, tu dikarî di pirtûkên xwe yê bê de jî tu serbar ke bi rastî min nezanî ku tu vê kitêbê çap dike ku ez vê yekê bêjim te di serdemekê de yanî ku wan salê piştî du hezarê bûn ji wan seredanê me yê geştyarî yê ku em çûn Wê deverê ku em çûn nike pira Bafit. Xwişka min gelekî wek meraqê wê ne hebû ku here ser pirê. Her sal ku em diçûn taban. Ser biryara wê bû jî ew çûna me. Nizam ku li me guhdarî dike ya na jî xwişka min Şehnaz lê Belcîka dimîne. Xwe digihand heta jora pirê. Carekê kesekî xitiyarekî bi ji Dêrikê bû, bazê wî li wir bû ez nizanim. Me ji wan gelekî zimanê we jî me em nizanîbû dizane em dûrî hev bûn. Digotin ji mirêkê digotin eynik û tiştê ho. Ji xwişka min got ku ew cihê ku tu pê lê dikî û derdikeve mandîbûna kal û bapîrên min in. Gotina wîna gelek bi bandor bû. Xwişka min daket û got ez carek din naçim ser pirê. Bi rastî wextê mirov diçe ser pirê jî dikare ew dora xwe ew cihê keskatiya berfirehiya kes li gel çemê Dicle wêneyeke dikare bêje erebî dibêjin sehir nizam kurdî çi. Yanî gelek balkêş e gelek ciwan e. Destpêka wê de jî min destpêka wê de ev babeta niha te gotî. Destpêka wê de min gotiye, min bi xwe jî tevî ku ez ji Dêrikê me û em diçûn Endîwerê, min ne ji em bêjin pênc şeş salî ve min pira bafê dît. Ez dibêjim derdora pola şeşê heftê wan de rabû min nû pir dît yanî. Tê bîra min behsa pirê dikirin digotan pir pir. Em dihatin aliyê Endîwerê cihê bilind disekinîn. Min digota bavê xwe ka ev çi pir ez dixwazim bibînim. Digot, digot seyara me nîne û dûr e û ez bêre heta carê. Her carê digot heta bihara bê. Ez dimam li hêviya bihara dî bi taybet roja yekê Ne nêzîkî we bû yanî ku. Nêzîk bû lê hinekî çûn û hatin û meselê tirimbêl awa piçkî ji me re zehmet bû û xwendin û zarok bêhtir yekê gulanê roja cîhanî ya karkeran yanî xelkê deverê hemû dihatin Endîwerê. Vije cara yekem min dîtî niha Te got ew dibêje mandîbûna pîrokalan e. Cara yekem min pir dît ez wile hez dibûm min kalkê xwe dîtiye. Ez çom bilind min tê de nivîsandiye jî gava tu li ser pirê disekinî tu tu wî alî sînor dibînî tu hez dikî tu çûyî alî dî tu Cizîra Botan dibînî tu ji min re dibû mereq gelo ew otomobîlên li aliyê dî sînor Wek yê me ne yan na, rengê wa çawa ne? Ew însanê li wir diçin wek me ne yan ne wek me ne? Em hîn zarok bûn belê. Zarokiya te gelekî baş dît. Ew çiyayê Cûdî gemiya Nuh pêxember li ser sekiniye di beramberî te radiweste yanî gelek dîmenê ciwan hene belê. Me fexir dikir me digot ew ya çiyayê bêxêr e. Ew jî Cûdî ye. Cûdî ye. Ew kesê ku ev nav zanîbû em wek zarok yanî Wekû serbilindayekê ji me re bû ku em beşekî din ji beşê Kurdistanê dibînin. Munîr ew strana ku te danîbû ji destpêkê divegerîn. Xwe çiyayê bêxêr jî şirîn di kultura me ya Dêrikê de nav ji kur hatibê bi her hal lê tê gotin çiyayê bêxêr li Zaxo e û sînor wê rast û çep diyar dike ne wek Cûdî berfireh e. Çengê xwe vekirine Cûdî. Çiyayê Bêxêr jêr dibêjin dema Nuh pêxember gemiya wî hat li ser Bêxêr nekarî li ser wir rawestê. Li jêr gotin ev çiya Bêxêr e. Ê min got belkî şeridar li ser tine ne rût e belendê wilo dibêjin. Wiha dibêjin min dîtiye pîro min dîtiye pîro kala gotine heta çi çi asteyê rast bê wiha tê gotin. Lê ji nava Dêrikê baş diyar dibe. Em ê vê stranê jî guhdarî bikin ji folklorê we. Salborên me nedîtî, salborên me nedîtî, ne dîrk û ne cûdî, ne dîrk û ne cûdî. Endî were li bin dara ka ew govend. Careke din em li we vedigerin piştî vê strana xweş ji kulturê Dêrikê ez bêjim dengê Cemal Sadûn e? Belê. Belê. Ez dixwazim berê xwe bidim xelkê ku bi me re beşdar bi rastî hemî komênt li ber destê min neman lê tiştê li ber dest Kamîran Îbrahîm dibêje dest xweş mamoste Hozan dîdarekî giring e. Silav ji bo birayê Kamîran. Belê. Hesen Mansûr Hesan ez dibêjim her bijî kak Hozan û Xatûn Şêrîn zor spas ji bo te. Birêz helbestvan Rifat Hacî dibêje. Silav ji bo kekê Hesan jî. Belê. Ji ku derê dimîne niha ez nizanim silavê min ji bo wî hene. Lê bi rastî Hesan em dixwazin nas bikin tu li ku ye wek dibêjin hin nûçeyan zanyariyan bide me. Birêz helbestvan Rifat Hacî dibêje mamoste Hozan mamosteyekî Rêzdar e, rêza me ji bo wî na heye, ji bo şiyanên wî, karînên wî na ku her car hemî tiştê ciwan ji ziman û şûnwaran pêşkêş dike û di hemî aliyên din de daxwaza serkeftinê jî ji derketiye. Silavek taybet ji bo mamosta Rifat. Belê. Şivan Ehmed dibêje her bicî kaka bavê zanîn. Ya zanîn jî kiriye. Bavê Ehmed zana ye silavek taybet ji bo Şivanê hêja. Belê. Hesen dibêje Şêrîn çima tu nediçû Şermola bi rastî ez gelekî li Şermola min bes Ecata Krîstî bi xwe yanî hat û li gel şûnwe bibêjin şandekê yên pisporên di vê warî de û nikarîbû tiştek Şermola fêm bikiriba ez ser revena xwedî zê jê fêm bikim. Şirîn, hinek biradera ji min pirsyar kir, got ma çima tu rêbereke geştoguzariyê, ev rêbera yekem e li ser asta Rojavayê Kurdistanê ji bo va. Çima tu ji bo Kobanê û Efrînê va çê nakî? Zanyariyê min zanyariyê min tune ne bila nivîskar û ciwanên me yên wa bajaran. Hêvî dikim rojek bê ew derfet hebe ku. Em hêvî dikin lê xwediyê cih be wê ji min baştir bikaribe binivîse. Hesen her wiha dibêje, Xerbî û koçerî hûn çawa hûn ji hev fêm dikin? Xwişka min Şêrîn bi amûdkî daxive. Bi rastî ew ev ew dibêjin rêbend an ku haciz ya ziman me ji mêj ve rakiriye ev çend sal in yek ji berhemên şoreşê bû ku me hemiya hev du nas kir her li li penaberiyê bijî lê encamekî baş e beriya niha jî me carekî behs kir. Eger Hesen bi mamosteyê me îngilîzî bû ez dibêjim. Gotineke min ew dît, me ew gotin min nû bihîst, we'dê. Em her navbera gotinê gotinê digo we'dê. Te min got we'dê çi ye? Ew jî dibêjim ji dirbêsiyê ye. Wek te gotî min gelek gotina min ji hevdu fêr dibe, bi taybet piştî 2011. Belê. Munîr Ciwan Şabix dibêje ez ji Vienna we dişopînim, silavan dişînim û daxwaza strana Bilind Îbrahîm dike diyarî dike ji bo Şêx Ednan li gel medama wî na, hevjîna wî. Wî nivîsandî medam hatineke gotinek ser wê. Belê. Ezîz Rûbarî silava ji bo te taybet dişîn bêje Hozanê Delalî. Ezîzê hêja niha li Almanya gelek silavê min ê taybet ji bo wî. Her wiha Cîhan Mistefa dibêje sibahek bo re gelek xweş e zor spas ji bo te. Doran Ebdo dibêje serkeftin herdem ji bo te mamoste Hozan. Cîhan dibêje sed rehme li hunermendê hêja fenanê Dêrikê hunermendê Dêrikê Cemal Se'dûn e mebesta wê na. Şêrîn Qasim dibêje gelek spas Şêrîn. Cemal Se'dûn û gelek hunermendên me yê dî yên kevnar û folklorî hene silav ji bo giyanên hemiyan. Belê. Dilovaniya Xwedê lê be bi rastî min ne ji zû de wî nas kir lê stranî na bi rastî yanî mafê xelkê Dêrikê ku jê hez bikin. Gelek giringî dayî bajarê xwe kesek gelek netewperest bû her wiha wefadar bû. Digot ku ez wek masî me ez dûrî Dêrikê bikevim ez ê bimirim. Ez dibêjim talî jî dûrî wê ket. Ew yek û Adilê Hiznî dû. Ev gotin gotin Adilê Hiznî hat seredanê li vê dekê ew jî emrê Xwedê kir. Lovaniya Xwedê bo hemiyan. Her wiha Munîr Şêrîn Qasim dibêje gelek spas Şêrîn ez strana Lorenzê Amûdê dixwazim ya min tu dîtî te diyarî kiribûye? Belê diyar e. Ew stran hazir e ji bo te Şêrîn ku îro tu yekem kesê derbasî layfa me bû rojane ew kesê ku yekem kes ji me lay komêntekê çîne em bêjin ji mafê te stranekê ji kontrol ya ji dîl me. Xwedê Şêrîn Qasim ez nizanim ji ku ye bes hevala programê me ye. Daxwaza straneke Amûdê dike. Lorensê Amûdê ye bes strana wî ne ez bêjim ji aliyê kesekî ji Hesekê hatiye berhemanîn. Silav ji bo cîhan û taybet bo yekem bîner bû îro. Belê. Her wiha Şêrîn Elî bi me re ye ew jî keça mamoste Cedan Elî ye. Ew jî îro bi me re ye dibêje roj baş. Bi rastî gelek silavê ji bo te hatine mamoste Hozan. Silavên dûdirêj in. Gelek xelkê me yê Efrînê jî bi me re ne silav û rêzê me ji bo wan a. Mamoste Rifat Hacî dibêje, Dêrik û bi taybet Endîwer devereke gelek dewlemend e bi şûnwaran û şûnwarên veşartî. Ew yek tekez dike, hin biraderê wî jêr tekez kirine yên ku ji xwendinê hatine ji Rûsyayê ku dibêjin li Rûsya dixwînin di rêbaza xwe ya a şûnwaran de gelek. Zanyarî derbarî deverên Indî were Cemal Hene. Zanyariyeke girîng bû bi rastî mamoste Rifat. Hesan dibêje hejmara we ya WhatsApp ne berhev e dixwaze pêwendiyê bike bi me re. Munîr eger tu amade bike. Diyar bikin li ser Diyar e hejmara me diyar e ew hewl dide bixwaz daxwaz bike kêşeyek heye lê wê bê çareserkirin. Em Şirîn yanî gotinê mamosta Rifat bi rastî em dibêjin dêrik kelheke bin axkirî ye yanî her diçe û ew ax û toz li ser radibe tiştekî nû em li ser kultura wê û li ser kevnariya wê ne tenê cihê şûnwarî li ser çîrokên wê û li ser dîroka wê bi giştî. Her wiha ji aliyê avê de jî. Belê belê ji aliyê avê 5 bendav hene û çemê Dicle. Bilî kanîkên biçûk tu çawa bi rê ve diçî li wê devera Endî werê kaniyek ber gêtê xwe dibîne bes sal bi sal jî kêm dibin ez bêjim. Dîsanê. Kaniyê bênav yên biçûk û çavê avê biçûk ew çend serincrakêş in bi rastî û ew gulê beybûnê yên ku di nav wê avê de çêdibin yanî Wêneyeke pir ciwan e tenê li Başûrê Kurdistanê mîna wê wêneyê heye li gelek deveran lê min çi cihekî din nedîtiye. Şêrîn li Swêdîkî bi dehê kaniya hene. Li cem me li her gundekî gelek gund niha kanî lê nemane. Li her gundekî kaniyeke berfireh û sêçar kaniyê dî. Li Dêrikê bi xwe di navenda bajarê Dêrikê de bûye beşek ji bîranînên me yên biçûkayî kaniya eskeriyê Ferensiyê ava kiribû niha hatiye binaxkirin û gelek kaniya Xeyda Ji xwe ew jî bûye beşek ji folklor û stran û dîrokê heta weke îro jî dimîne. Belê. Bi rastî comment bê dawî ne wekî dibêjin infinity. Ez ê careke bi rastî li ser vê. Belê. Ez ê careke din jî ez ê vegerim wan commentan nayên paşguh kirin. Ew kesê ku hewl didin jî pêwendiyê bikin bi riya mobayl dibêjim kêşe tê çareserkirin. Renge kêşe li cem we hebe. Ji bilî te kî li wê deverê giringiyê dide van şûnwaran ji aliyê belgegirinê, ji aliyê tewsîqê wek min bêjin? Bi rastî bi taybet. Hûn wekû tîmek tune hûn bi hev re kar bikin, tu li dû vê yekê negeriyayê ya? Bi rastî gelek hewl hene, gelek gotar hene, gelek semînar hene. Her yek li gorî derfeta xwe, li gorî belgeyên ku kom kirine, li gorî şiyanên xwe gelek navin ji bo ez Ta ku ez kesî pişt guh nekim, navekî bêjim êdî ji bîr dikim. Ji bîr bikim silav ji bo hemû van mamoste û lêkolînerên ku di vî warî de kar dikin û bi hêvî me ev karê biçûk ê me, ez dibêjim karekî biçûk in, xizmetek biçûk e û ne pisporiya me helbet yekî dîroknas were wê ji min baştir binivîsê, yekî şûnwar Şûnwarnas were wê ji min baştir binivîsîne. Ya giring ew e ku te ev gav avêt, te ev rê vekir, te ev derî vekir. Bingeheke bi hêvî me yê li piştî me re an di vê demê de werin berfirehtir bikin û baştir bikin. Belê. Ez bijim kesek heye hewla pêwendiyê dike? Belê. Di nav yek xulê de wê pêwendî amade be. Em berdewamiyê bikin Munîr yan ti strana ez ê komenta bixwînim ta ku pêwendî ez ez bawer dikim Hesan e. Belê belê. Mihemed Mamos Lav û Rêzka Kozan Cihan Mustafa dibêje her bijî mamosta Hozan û serkeftî be. Belê. Rêzan Ehmed Dêrşewî birayê te ez bêjim li derve dibînim. Bavê Şaniya silav ji bo bavê Şaniya. Bêje rojbaş bavê Zanîn silav û rêz. Rakan Mihemed silav û silav ji bo mamoste dibêje. Her wiha Mehabat Ebdella silav û rêz ji bo mamosteyê hêja. Gelek spas xwişka Mehabat. Rakan Mihemed carek din jî şandiye bi rastî. Gelek spas. Ji Almanyayê Mehabat Ebdella ew jî silav û rêz ji bo te dişîne. Gelek spas xwişka Mehabat silavê me jî ji bo we. Hişyar Koçer silav ji bo mamoste. Silav hemî bo te ne kesekî silav ji min naşîn zanim. Gelek spas birê Hişyar. Cîhan her daxwaza strana Cemal Se'dûn ya Dêrik bêhna dayika min e, dibêje ez diyarî mamoste Hozan û mamoste Şêrîn dikim û li hemû kes û karên me Silav ji bo te jî ji bo hemû birader û hevalan û xelkê Dêrikê û heta Amûdê heta Efrînê. Belê. Baş e Dirbêsiyê Kobanê. Ne min got heta Efrînê. Xwe bixeydîn na. Mamoste Rifat Hacî dibêje Endîwar û Bafit nav du kevanan de dibêje di dawiya yek ji dawiya avahiya Medresa Sor. Ez ê berê xwe bidim pêwendiya me, pêwendiyeke li ser WhatsApp me re ye. Belê. Medresa Sor li Cizîra Botan belê. Belê. Fermo. Zam deng ez tenê dibihîzim yan jî guhdarê me dibihîzin Munîr? Belê fermo. Dem baş birêz. Dem baş kekê Hesan. Kek Hesan mere ye wane? Gelkî bi xêr. Zor spas. Gelek spas Hesan hêja. Zor spas. Gelek spas. Belê. Rast e. Zor spas bo te jî. Gelek spas Hesan. Hesan slavê me jî hemiya ji bo te. Me gelek bêriya te kiriye. Nizam niha tu li ku dimîne Hesan? Belê. Belê. Gelek spas birê Hesan, mamosta Hesan û slavê me ji bo te hene. Bi rastî em jî bi hêvî ne karekî bi rêkûpêk û akademî ji bo vê babetê re were danîn. Karekî dezgehî ne tenê teke tek îro ez im siba yekî dî ye tenê bes nake gerek ji wiha berfirehtir be û dakeve peya bibe bibe karekî saziyane û dezgehane. Belê. Gelek. Belê. Em ji re PDF hema emailê xwe ji bo min bişîne em her du pirtûka jî wekû PDF ez ê ji te re bişînim birayê Hesan. Ji xwe bi tu bi xwe jî mamosteya îngilîzî ya yekem ya Rêbera Geşt û Guzariyê bi kurdî û îngilîzî her du ka ye. Belê. Rast e, eger karekî wiha bibe gelekî baş bibe. Rastî destpêşxeriyeke pir baş e ku kesên hebin karibin wergirînin bi awayekî zelal ji bo zimanên din ji bo ku bê naskirin cîhan jî nas bike wan şûnwarên deverên kurdî. Gelek spas ji bo pêwendiya te Hesan, hêviya rewşek baş ji bo te dikin. Zor spas ji bo şopandina te jî. Gelek spas, gelek spas, gelek spas. Bi rastî wekû pirsekê yanî dirust kir. Çima niha jî dem serdema pirtûkên elektronî ye. Ti bi awayekî elektronî jî belav nake bi kê ber destê xelkê me bêhtirîya xelkê me li Ewropa ne. Ez dibêjim tu nikare ew ew derfet nîne ku tu bişîne wekû wekû pirtûk lê ez dibêjim derfet wê hebe ku wekû elektronî bê belavkirin û çi pêwîstî pê heye ta ku ev yek bê berhevkirin. Tiştekî aborî pê divê, pere pê divên gelek yan jî tenê cuhdeke, kareke? Şirîn, wekû wekû pdf heye gelek birader peywendiyê bi min re dikin ez li ser email ji we re dişînim. Lê eger gelek sayt û malper hene eger ew bi xwe li cem xwe peya bikin wê her kes bikaribe ji wan wek em bêjin beşê pirtûkxaneya elkitronî di gelek saytan de heye. Pêwîst e ew malperên kurdî ê ku niha me dibînin van pirtûkan û pirtûkên din jî di Baş em vê bangê digihînin di beşê malperên me yî taybet yên dezgehê me jî. Beşê pirtûkxaneyên elkitronî dabezînin her kes dikare ji xwe re bar bike. Malperên me jî ye Arki News her wiha Rojava News ku ew jî belav bikin. Lê ez bêjim tu bi xwe divê tu ser vê yekê bigere ji bo ku bêtir mandîbûna te jî neyê windakirin, bê tewsîqkirin bi navê te mîna pirtûkekê duh li bîra te yê jî çawa mamoste Hejarê Şamil ji Kurdistana Sovyet dema ku destxweşî li wî karê te kir ku wekû zimanê kurdî dema kesek li zimanê kurdî bigere li ser YouTube Dikare wan wan ew dimîne xulam bibîne yên ku te YouTube peywendî bi me re Mebesta min ku ev jî pêwîst e bikê ber destê xwîneran bikê ber destê 50 milyon kurdî. Rast em hêvîdar in. Em tevî ku em dişînin li ne çareseriye gerek di pirtûkxaneyên elektronîk de li malperan de hebe wê bêhtir berbelav bibe. Belê. Rastî ez naxwazim mafê wan xelka bixwin yê ku bi me re ne. Em ji bo wan vî programî pêşkêş dikin. Ji ber wê yekê jî divê belê em bixwînin ka bê pirsê wan yan jî destxweşiyê wan ji bo te em bixwînin. Newroz Bîco nizam Bijo hatî nivîsandin nizam Bîco wele Bijo. Newroza Bîco ji Qamişlo silav ji bo Belê Newroza Bîco ji Qamişlo ta Dêrikê silav bo hevalê me Hozan zor spas ji bo te. Um Şiyar dila bo te çîne dibêjim xwişka te? Gelek spas na Diya Şiyar jî mamosteyeke hêja Xwe ji hevalên programê me ye jî. Silav ji bo Diya Şiyar. Reşîd Reşîd silav û rêz dişîne her wiha Adlîn Qasim destxweşiyê li te dike hevkara me ye. Destxweşî ji bo Adlîn jî û fîçer û raportê gelek xweş in bi rastî. Mamoste Xalid Abdullah Girafere ji Dêrika Hemko ye ew jî Gelek diyarî ji bo me wekû programa Rojbaş û wekû Rêbaz FM jî ji me re şand grafîk ji bo me dirust kiribûn promo eger li bîra te ye. Ew jî gelek silava dişîne dibêje Rojbaş mamoste Şêrîn û ji bo mêvanê te yê hêja mamoste Hozan serkeftin ji bo we û hêz ji bo we destpêşxeriyeke pir baş dibêje we canê me gihand Dêrika rengîn di vê sibahanê spasiyê dike ku nayê pir xweş e. Spas, destê te jî sax be. Ez dibihîsim ji nêzîk ve karê te, destê te jî sax be. Û li ser wî giyanê te ji kar hez dike, ji destpêşxeriyê hez dike. Subhî Şêran silava dişîne. Zehretin Nercis silav ji bo te şandine. Welîd Emîn silav û rêz mamoste û herbijî ji bo te. Şêrîn Qasim dibêje ez ji Kobanê me û ez li Elmanyayê dimînim. Me pirsiyar kiribû ku me nas bikin. Ew jî hevala programê me roj be. Te jî ji bo silav ji bo hemû heval û dost û xelkên me yên Diya Alan dibêje silav ji bo mamostayê hêja Hozan Dêrşewî, Ehmed Ehmed, Herbijî, Ciwaro, Ciwaro, Caro mebesta yê Caro yê, Heyran Caro yan Cîrano, Ehmed Ehmed. Herbijî. Ciwaro nivîsandiye. Dibêje mebesta wî na yan Heyran Caro ye. Eger Heyran Caro be. Xweş e mana. Ez ê ji kulikê te bimirim. Heger cîran jî be ser her du çavan. Rakan Mihemed daxwaza serkeftinê ji te dike bi rastî gelek komênt ji ber destê min çûn nizanim çima înternet welê tê car car komêntê me winda dibin. Mamoste Hozan me te jî mandî kir dizane bes pirsê me dawî nayên bi rastî. Keyfxweş im bi rastî spasiya we jî dikim. Babetekî berfireh e. Em bi hêvî ne rojê bê de em bikaribin karekî ji wiha baştir pêşkêş bikin. Lê ez niha bêhtir berev zimanê kurdî diçim bi rastî. Di wî warî de jî gelek kêşe hene, gelek astengî hene. Lê em em li ber xwe didin hewlê xwe berdewam dikin. Li gorî karên û şiyan û derfetên xwe. Rastî karekî pir pîroz e, tu bi destekî tenê tu bi vî karî radibe, erkekî tu pê radibe bê beramber. Tu mandîbûneke Her her kes nade ber xwe nabêje wella ez ê vî karî bikim ji bo netewa xwe yan ji bo welatê xwe. Gelek kes em keskî din bike. Her kesek bê ji bayê din bike tu ne ji wan kes a yî bi rastî ez ê wekû şehadakê yan jî Gelek spas Şîrîn. mafê te bidim. Her çend Ji hemî aliyan de jî her ji aliyê ziman be jî tu gelek giringiyê didê me me berî niha jî mêvanderiyê te kir ji bo vê babetê lê îro jî Tişkî gelek giring e ku mirovek hebe bi wan zanyariyên li ber destê wî na, bi wan şiyanên xwe karibe xizmeta vê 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 beşê paşguhkirî li Rojavayê Kurdistanê bike ku karibe di dema kêmî du sala de Van du pirtûka bikîne ber destê xelkê ku ya yekê jî rêber e û bi du zimanan ye. Te got kêmî du sal e bi xwe min got kombûneka serhev e ji berê ve her min kom dikir heta vê dawiyê min berhev kir. Bi rastî gelek caran Şirîn ez. Ez hindek caran bêhêvî dibim, siz dibim, ez xwe dûrî nivîsandinê va tiştan dikim, taybet meselê şûnwarî û ziman. Peywendiyekê ji min re were hevalekî min e yan dostek e yan yekê bihîstiye, ê bêje ka wê pirtûka te ya li ser Dêrikê biraderine min ê biyanî hene ji war pêwîst e. Her ez ê sist bibim yekî dî bêje mamosta sê çar pirsê min hene derbarê zimanê kurdî de yanî Zor baş e. Em bela xwe ji ziman vekin ziman bela xwe ji me venake. Em em xwe dûrî şûnwara dikin şûnwar me hem bêj dikin. Rastî xilas te dest bi vê riyê kiriye tu nema kari xwe ji van her du babetan jî dûr bixîne her çend tu weke me got Xweşiyeke wê heye bi rastî yanî mastera beşê mîkanîk ez bêjim te heye kî heba wê bêtir demê xwe dabaya wê babetê lê tu gelekî ji demê xwe dide ji tenduristiya xwe ji mandîbûna xwe Dide bajarê xwe dest pê kê du û netewa xwe wekû em ê bêjin. Li ser li ser gotina dem jî bi rastî silavek taybet ji bo diya zanîn hemû ji demê wê ye gerek ez wê derxim ez gelekî pê re rûnim hemû ji demê wê diçe. Nizam Perwîna hêja tu me dişopînê yan na jî gelek silavê me ji bo te û ji bo zanîna delalî bi rastî. Ew jî mesela demê jî pirseke pir giring e dizane gelek dem ji li geriyan û xwendin tê heta ku tu pirtûkek biçûk. Bi roja bi roja heta saet 4 5 sibehê ser laptopê ez ê vê zanyarî kom bikim li pey vê jî Cihê destxweşiyê jî ji bo hevjîna te ku kesekî têgihiştiye û ev derfeta hanê wek me bêjin ne ezîtî li cem wê tune bi tenê ebera jiyana me tenê taybet be. Ew jî dizane ku tu kesekî mamoste ye. Gelek babetên din di jiyana te de hene ku tu girîngiyê bidêye. Zor spas ji bo te. Rastî ez zanim dema te jî kurt e ji ber karê te. Ez gelek spasiya te dikim. Ez gelek jî destxweşiyê li karê te dikim. Spasiya we dikim. Spasiya van xwişk û birayên komênt nivîsandine. Dixwazim tiştekî bêjim Şîrîn. Dana bê beramber. Eger yek hest pê bike semyaneke mezin e ji bo mirov. Te her ti bidê bê beramber bi rastî jî ji bo min dana bê beramber wek vê van demên dirêj û van tiştê ku ez berhev dikim ji bo min bi tenê semyaneke wek ez bêjim Mal û milkê dinyayê hemû li ser navê min tomar kirine. Rastî hin komênt hene divê ez ji te re bixwînim. Her çend ew hemî komêntên ku hatine şandin mamoste Hozan jî wê bixwîne. Em ê jî wekû Rêbaz FM em ê bixwînin. Nayên paşguhkirin lê hin hene divên li ser layfê ez bixwînim. Mîna vêya Xelîl Resûl dibêje serkeftin ji bo te û karê te raserî Pirsa gelê te Kurdistanê bi hêja û delal mamosta hêja. Her wiha Laleş Tahir dibêje roj baş ji bo we û ji bo hemî kesê ku hûn dişopînin em wekû Kurd bi taybet xelkê me yî Dêrikê em gelekî şanaz in bi Endezyar Hozan yê ku behremend bû di aliyê girêdayî bi zanînê. Hêviya serkeftinê jî ji te xwestiye. Fetah Dêrik dibêje roj baş bo Radyoya Rêbaz û ji bo mêvanê te Endezyar Hozan Dêrşewî ji bajarê Duhokê nivîsandiye. Ez dixwazim bêjim te ew xelkê Dêrikê ye şaş bûye. Spas ji bo komenta te jî belê. Belê. Gelek silav hene ji bo te. Ez ê tenê nava bixwînim ji ber komênt ez dem ji ber demê. Fener Elî, Sîpan Îsmaîl, Omîd Ehmed, Bilind Mihemed, Doran Ebdo, Beşar Elî, me xwendin hinên ji wana jî. Evîndar Îdê ew jî ji Amûdê li Ferensa dimîne. Gelek silav ji bo te şandine. Mamoste Jiyan Zekeriya El Husarî dibêje mamoste Zekeriya bi xwe ye. Zekeriya El Husarî dibêje silav û rêz mamoste Hozan û mamoste Şêrîn serkeftin ji bo we û Radyo Rêbaz zor spas ji bo te. Silav ji bo mamoste Zekeriya jî û mamoste Zekeriya em li em li hêviya te û nivîsê te ne derkevin. Gelekî ew jî guhdanê dide ez bawer im nivîsî wî jî di heman babetê de û pisporiya wî Rastî ez li vê dekê jî ez vexwendinê jor tînim ji bo rojekê beşdar bibime re li ser layfa. Gelekî di warê şûnwarî de kar kiriye. Em li benda pirtûkê wî ne li ser Efrînê. Belê. Rastî em jî li hêviya wî ne di vê babetê de behsî şûnwarê Efrînê bikin û taybet ku ziyanek mezin gihiştiye di egera wî şerê ku lê rû da em li gel mamoste Zekeriya em te vedixwînin jî ji bo ku mêvandariya te em dixwazin li programa Roj Baş. Hemû komentan ji bo we jî ji bo mandîbûna te serkeftinê ji karê te re jî dixwazim. Programê te yê Roj Baş bi rastî jî bi pêşkêşkirina te her dibe navê xwe bêhtir. Dislînê. Zor spas ji bo te mamostê hêja ew jî wekû şehadakê fêrnameyekê ye. Diyarê min. Li wek bêjin li ser dil em ê daleqînin. Zor spas ji bo te bi hêviya berhemên nû, rojên nû her wiha em li hêviya roja îmzekirina vê pirtûkê ne ku berî ku bê îmzekirin wekû sebqekê berî hemî xelkê me xwest em bidin nasîn ji xelkê me re. Em li hêviya wê rojê ne ku têkev bi ber destê bi awayekî fermî têkev bi ber destê xwîneran. Gelek spas Şirîn û spasiya we hemû dikim. Her bimînin di xweşiyê de. Zor spas.